Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro pêncê Tirmê 2025 şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 11 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Çalakiya Maxmûrê 716 roj li payê xwe hişt. Çalakiya nobetê ya ku li wargeha Maxmûrê Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatibû destpêkirin 716 roj li pay xwe hişt. Koma 140 doh çalakî dewir girt. Merasima dewirgirtinê li Saziya Malbatên Şehîdan a Mexmûrê pêk hat. Li ser navê koma 139 mamoste Hêlîn Kara axivî got, Em weke wargeh ev demeke dirêj e em ji bona parçeyek ji vê çalakiyê ne. Dibe ku di şert û mercên Rêbertî de hinek guhertin çêbibe lê ev nayê wê wateyê ku Rêbertî bi awayeke fîzîkî azad tevlî vê pêvajoyê bibe. Çalakiya ku tê kirin bi daxwaza ku êdî Rêbertî bi awayeke fîzîk azad bibe. Li ser vê bingehê em ji bo koma nû re serkeftinê dixwazin. Merasim bi bilindkirina dirûşmên Bijî Serok Apo, Bê Serok Jiyan Nabe bi dawî bû. Wezareta Karê Hundir ya Herêmê got êrîş ji aliyê komên girêdayî heştê şevî ve pêk hatiye. Wezareta Karê Hundir ya Herêma Kurdistanê derbarê êrîşên bi dronayan yê li du rojên dawî yê de li ser herêmên Kurdistanê daxuyaniyek belav kir. Wezaretê ewil bal kişand ser îdayên hebûna baregehên Îsraîlê ya li Herêma Kurdistanê û hat gotin Ev nûçe şaş in û rastiyê dûr in. Ti baregehê Îsraîlê li Kurdistanê nîne û operasyonek jî nehatiye kirin. Şeva borî droneyek li herêmeke çol û vala nêzîkî Hewlêrê ketiye xwarê. Wezaretê daxuyaniya xwe de heştê şevî weke berpirsê van êrîşan nîşan dide û vê bangê li hikûmeta Iraqê dike rê li van kiryarên tevlîheviyê bigire. Derbarê mijarê de heya niha ji hikûmeta Iraq û heştê şevî ti daxuyaniyek nehatiye belavkirin. Hêjayê gotinê ku heya niha tu hêzan berpirsyariya van êrîşan negirtiye ser xwe. Heta komên çekdar neyên hilwişandin beşdarî hilbijartinê nabin. Di yazdehê mijdarê îsal de bi hilbijartina Parlamento Iraqê were lidarxistin. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinê amadekariyên xwe dewam dike. Serokê Tevgerê Sedir Muqadet El Sedir têkildarî mijarê daxuyaniyek da. Muqadet Sedir careke din helwesta xwe ya li hemberî çekên di destê komên çekdar de anî ziman û got, Heta komên milîs neyên hilweşandin û çekan radestî dewletê nekin, beşdar hilbijartinê nabin. Yên ku dixwazin bila boykot bikin û got, Heta komên çekdar neyên hilbijartin û artêş û polîs neyên bihêzkirin, Heq ser nakeve. Divê Iraq serbixwe be û ji bo çekan û cezakirina gendaliyên xebat bike. Ajansa Enerjiya Atomê tîmên xwe ji Iraqê vekişand. Li gorî nûçeya rojnameyê Wall Street, Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê ya Neteweyên Yekbûyî ji ber sedemên ewlehiyê tîmên xwe ji Iraqê vekişand. Her wiha diyar kir ku endamên tîmên biriya bejahî ji Tehranê bo Ermenîstanê hatine veguhestin. Vekişîna tîma Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê tirsa ku bernameya nuklerî ya Îranê ji bin kontrola derbikeve zêde kiriye. Rêveberê Giştî yê Ajansê Rif Gross jî diyar kir ku pêwîstiya lezgîn bi diyalogê bi Tehranê re heye. Cezeyê darvekirinê li çalekvaneke yê Şoreşa Jin Jiyan Azadî hat birin. Rizgar Begzade di hejdehê Nîsana 2013 ji ber sedema tevlîbûna xwe pêşandanên Şoreşa Jin Jiyan Azadî li bajarê Bokan ya li Rojhilatê Kurdistanê hate binçavkirin. Her wiha 15 sal cezeyê girtîgehê lê hatibû birîn. Parêzerê Osman Mûzîn derbarê miwekîlê xwe de Rizgar Begzade Baba Mîr de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Rizgar Begzade Baba Mîr yek ji binçavkiriyê dema Şoreşa Jin Jiyan Azadiyê ye. Ji aliyê Liqa Dadgeha Şoreşê ya Wanê ya Rojhilatê Kurdistanê ve cezeyê darvekirinê lê hatiye birîn. Heta niha nediyar e sedemê cezeyê darvekirinê çi ye. Li nêzîkî Qesra Gel ya li Şamê şewatek derket. Duh li Şamê li nêzîkî Koşka Serokatiyê Qesra Gel şewatek mezin derket. Li gorî agahiyên destpêkê şewat li xwaringehek li baxçeyekî Koşka Serokatiyê de derketiye. Tîmên agirkujiyê niha ji bo vemirandina agir dixebitin. Tirs heye ku agir ber bi taxên nêzîk ve belav bibe. Heta niha derbarê de tu daxuyanî nehatiye dayîn. Di heman demê de agirên mezin li deverên daristanê yên Cebal El Turkman û Cebal Al Exrad bi deverên gundewarên Îdlibê ve belav bûye. Desthilatdariya Şamê ablema xwe ya nû ya neteweyî da nasandin. Serokkomarê Demkî yê Sûriyeyê Ahmed El Şara li Qesra Gel a li Şamê amblema nû ya neteweyî da nasandin. Ablem ji wêneyê teyrekî pêk tê ku baskên xwe vekiriye û sê stêrk li ser in. Ev sembol wê bikeve şûna bazê Kureyşê ku amblema dewletê ya berê bû. El Şara yê HTŞ'yî got, Nasnameya ku me îro da destpêkirin nîşaneya qonaxa dîrokî ya nû ya Sûriyê ye. Şaredarê Manavgatê Kaya hate binçavkirin derheqê Şaredariya Manavgat a Antalyayê ya CHP'yê de bi îdaya nelirîtiyê lêpirsîn hat destpêkirin. Şaredar Niyazî Nefî Kaya di çarçoyê lêpirsînê de hat binçavkirin. Hat zanîn ku ji bo 35 kesan biryara binçavkirinê hatiye dayîn. Li Îstanbulê Komxebata Civaka Demokratîk bê lidarxistin Meclisa Ciwanan a Dem Partî ya Îstanbulê şeşê Tirmehê ango sibe di çarçowa pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de komxebat li dar bixe. Komxebat dê li navçeya Fatîhê were lidarxistin. Komxebat dê ji çar rojan pêk were. Li Garê şewat derket. Li qada daristanê ya gundê Kayaboyun ê li herêma Çayê Gabarê şewat derket. Ji ber bayê di demeke kin de şewat li herêmeke berfireh belav bû. Hat zanîn ku karkerên hevkariya anonîm a petrolên Tirkiyeyê di nav Di naverasta şewatê de mane. Hat ragihandin ku karkeran ji bo vemirandina şewatê tankereke avê şandine lê tenê devera li dora herêma petrolê direşîne. Belê godan ji me çend saet de pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.